لالیەکی دن لە باژارێ قامشلۆژیش بۆ پشتگیریە یەپەژێ مەشەگرسەی هات لە دارخستن. مەشڤانان باڵکشاندن سەرۆڵایە پەژێ دە پاراستنا civakê û daxwaza cîbicîkirina wê an jî bicêhkirina wê di Wezareta Parastinê ya Sûriyayê de kir. Di çarçoveya kampanya piştgiriya yekîniyên parastina jinî yepejê de goşaliyê platforma hevbeş ya tevger û rêxistinên jinan yên Rojava ve di 26 Nîsanê de hatiye ragihandin de Kongra Star li bajarê Qamişloyê meşek li darxist. Bi sedan şêneyên bajêr û şervanên yepejê beşdarî meşê bûn. Meş li çerxereya Sonî dest pê kir û ber bi çerxereya şehîdan veçû. Li çerxereya şehîdan piştî deqeyeke rêzgirtin, endama Kongra Star Cewahir Osman axivî û got yepejê li hember hêzên tarîtiyê bi serketiya û ji bo jinên li çar aliyên cîhanê bûye mînak. Herwiha daxuyakirin ku divê yepejê di nava Wezareta Parastinê ya Sûriyayê de cih bigire. Calakî bi berskirina dirûşmên piştgiriya yepejê dawî bû. وەک ژن ئەم ناو کۆنگرا سار دەم جێ خۆ دەگرن ئیرۆ ئەم داخوازیامە ji ئەحمەد شەرە هەیە گۆ مافێ ژنێژی وەرێ ئیسباتکردن ji ber ku jin îro ew rola xwe distêne dema anî ev giha 15 sal 16 salê me em ser lingê xwe em şer bi Daeş re dikin îro werê bê mafê jinê nîne em ti cara qebûl nakin em wek jin em li gor felsefa serok apo îro em ê ser lingê xwe sekinin û heta got îtiraf me nebe em mêlbey heqê xwe bin û em qebûl nakin ême qebûl neke cihê wî divir de nîne. îro em derketin birastî ji bo em piştgiriya hêza xwe eskerî jin bikin YPJ ji ber got 13 sal bêhtir got parastina jina dikir mafê jina misoger dikir û dijî Daişê ji xwe hêza herî terol di dinyayê de YPJ şerê hêza terolê Daeş kiriye ji bo vê yekê jî em wek jin em destekê didin hêza xwe û qeweta xwe YPJ û heya dawî em ê biware bin ji bo vê yekê tim û tim em bêjin jin jiyana azatî serkeftin her wer a jinê.